Belê bîneran, yekê ji rasantirîn deverên Kurdistanî yên bêguman Kurdistanê bi giştî Rojavayê Kurdistanê Efrînê ye. Êdî Efrînê bi kevneşopiya xwe, bi dîroka xwe, bi şîna warên xwe, bi hevoka xwe, bi şêwezarê xwe bajarekî rasanê Kurdistanê ye. Lê li piştî 2018 te dît Tirkiye Efrînê kontrol kirî digel grûpên çekdarên Sûrî, bêguman yên dijberiya Sûriyê ku Tirkiye piştevaniya dike siyaseta bi erebkirinê dest pê kiriye. Li 90% pêtir Kurd bûn li Efrînê. Niha kêmtirîn pêkhateya neteweyî li Efrînê Kurd in ji ber ku siyaseta bi erebkirinê bi awayekî metirsîdar ya talankirinê ya ji navbirina zeytûn û asewarên Efrînê dest pê kiriye. Ehmed Elî şirovekarê siyasî li Dusseldorf li Almanya di gel me de ye. Kak Ehmed dema te baş be. Êdî berdewam em rewşa Efrînê ji nêzîk ve dişopînîn. Desteserkirina kal û pîr û jinên wê deverê, rateqandina wan, Tearîbkirina heta komeke erebên Dêrezûrê û Idlibê dibêjin babo em bûyîn anye vêrê. Em em dixwazîn biçîne ser mal û halên xwe bû li Efrînê. Seninca te ser vê axivnê çê gelo? Belê silav û rêz ji te re kak Hakar û li hemû temaşevanê Kurdistan 24. Spas. Helbet ev siyasetekî yanî Mumenhec rêbazek wê û armancên siyasî gelek zelal ji aliyê dewleta Tirkî heyî ji bo ku Kurdistana Rojava bike erxebîl wilo ji hev qut bike aliyê cografî de pêwîst e dîmografiya wê biguhere. Xelkê wê resen jê derde û derxe. Û vala bike û kesê xerîb bê ku bixwazin nexwazin wana bi darê zorê tînin wir û niştecî dikin. Armancê ev e kak Hekar ji bo ku Kurdistana Sûrî li wê de nemîne û tewasila Kurdistanê ji em bêjin ji Îlamê û û û û Silêmaniyê û Hewlêr û û Dihok û Dêrik û Qamişlo û û Kobanê û Efrînê û heta Çayê Kurmênc, Çayê Selma li ser Behra Spî ji hev qut bike. Ev e stratîjiya siyaseta Tirk ya ku di 2018 de êrîşî Rojavayê Kurdistan kir ji bo ku vî karî tê de bike. Belê dibe, dibe kak Ehmed evê kevneşopiyeka wê hebe. Bo nimûne Lîwa Eskenderûn e ser Behra Spî û niha jî Efrîn e weke te gotî. Zêdetir dibe rehendeke cografî hebe ku hewla guhertina demografî jî den. Mesela guhertina demografî li ser astê her çar parçeyên Kurdistanê dehan û bi sedan sal e berdewam dike. Lê tarîxa van deveran, dîroka van deveran, resanatke van deveran gelo ma çên vê siyasetê de serkeftî bin? Na, ê hey dijwar di dîrokê de Kemal Atatürk bû, yek milyon ji eslê pênc milyona Kurd songir kirin û kuştin û û talan kirin û wêran kirin. Întelîgensiya Kurd kesê zana û xwende û şêx û melê ku bi Kurd û Kurdistanê bigire gişt derxistin ji Kurdistanê. Pepûk û feqîr û belengaz û şivan û gavan tenê li êgo man li Kurdistanê lê bi ser neket îro îro hûn dibînin ku bê çawa gelê Kurd li Diyarbekirê li li hemû bajarê Bakurê Kurdistanê dibê em Kurd in û bi ser neket û û ev erd emrê wê bi hezarê sala cîwarên Kurdî, erd bi xwe bi kurdî diştexile. Ew kesê ku alim in û bi xwe ji Ewropa û Amerîka tên, tên namê wan cîwara dixwînin bi zimanê kurdî dixwînin. Nikare ev bê veşartin. Dikare her tiştî bike di îro tişta biguhere lê tu nikare tarîxê biguhere. Belê. Kes nikare biguhere. Belê Kak Ehmed, êdî li ser erdê niha rewşeke bi vî awayî heye, guhertineke metirsîdar e demografiya Efrînê heye, tu dizanî. Li 90% Kurd bûn niha 20% kêmtir Kurd in. Ew ê mayî jî wisa derdikin, xelkî li ser mal û halên wan dadinin. Aliyên Kurdan hene, desthilatiya dariya Kurdan heye li beşeke Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhilata Sûrî. Pêwîst e ew çi bikin gelo çi hewldanek hebît. Taybetî ene kesê ku dibe peywendiyê digel dijberiyên Sûriyê baştir bît. Helbet yanî ser her du aliya gelek erkê mezin hene di vî warî de. Yani ji aliyê em bê rêveriya xweser divê gelekî siyasetekî wiha ku miletê Kurd hogirî xwe bike, xizmetwezariyê zêde bike, ev kêm û kurtî û heta cerîme jî ku heyê di ciyê ku di bin destê wê de yê de yanî derbarê Kurda xwe de divê dest ji wê siyasetê bike ji bo ku Ev tiştê ku manin ew jî xelkê me nerevin yanî pêdêviyê jiyanê xweş bikin. Em zanin gelekî zehmetî heye, hîsar heye, dorpêçandin heye ji Tirkî, ji Başûrî Sûrî, ji Rojhilatî Sûrî em bêjin ji hemû kesê ku yanî Kurda qebûl nake dêrpoçiye li ser vê îdarê heye. Zaid ziwabûna em bêjin gişt û hewa û û germa zêde pêlê germê zêde bûnin alem gelek perîşan e. Tirkiye êrîş dike ku em bêjin înfrastruktura ku heyî jî tedbîr bike lê divê ev îdare gelek nêzîkî milet be ku destê wan destê hev de bikaribin Zora van zehmetiya bi. Belê kak Ehmed, beriya çendeke raportek hebû, raporteke Elmanî hebû bêguman behsa rewşa demografî heta Rojavayê Kurdistanê dike. Ew deverên li jê desalata Rêveberiya Xweser de ne. Gelek kemp li wir hene. Heta li wir jî dibe hejmara ereban ji ya kurdan zêdetir jî bin. Di heman dem de te dî siyaseta bi erebkirinê bi awayekî metirsîdar li Serêkaniyê, li Girêspî, li Efrînê jî birêve diçe. Kewata firewşa li ser erdê heye gelo tu dizanî jî pirsa kurdan pirsa nasnamê ye, pirsa dîrokî ye, pirsa cografî ye. Heger ev siyasete berdewam be pêşeroja Rojavayê Kurdistanê ji aliyê demografî ve dê çi bi serê hêt? A wala navê vê katastrofa ye, nasyonal katastrofa ye. Tabî kurd xebat dikin ji bo hebûna xwe tesbît bikin ser cografya xwe. Kurd di nav cidaya kurda û zihniyeta kurda cuda dibe li ser cîranê xwe ereb be, em bêjin tirk bin yan jî firs bin. Ew girêdanên bi cografya xwe û bi cografya girêdayî ne bi dîrokê bi girêdayî. Kurd waqiî nin lê bi xwe re bi xwe bi xwe em gelekî dijber in. Ev kêm û kêmasiya Kurdayê ya ku heta îro berdewam be. Dîrokê de wilo bû û îro jî berdewam e. Îro firsetek gelek dîrokî destê vê desthilata Em bêjin ku heye di Rojavayê Kurdistan de ku Kurda hogirî xwe bike. Çi ji aliyê siyasî bi enekesê bi wêna ji himbêja Tirka bikişîne û bîne bi aliyê xwe de teamilek xweş, diplomasî gelek bilind, him jî bi xizmetguzarî miletê Kurd xweş bijî, nereve ji erd ji welatê xwe. Ji ber ku êrîş ji derve û ji hundir li ser me heye. Bale. Em dibînin ku ofîsê yanî ê partiyên ENKS'ê tên şewitandin, xort û qîz tên revandin û ev esayîş yanî di sê vê îdarê de ye. Kî wan direvîne? Ji bo çi tê revandin? Bale. Ev ne bi hacetî anin. Ev miletê me wê bireve, xort û qîz wê bireve, wê vala bibe Kurdistan. Belê êdî rewş bi vî awayî ye. Birêz Zehmet Elî şirovekarê siyasî li Dusseldorf li Almanya. Êvareke xweş.